Navê min Qediriya ye. Em ji Sêrtê hatine. Ev em ji Sêrtê eva 25 sal 26 sal em li hane. Ez ji birê xwe re bêjim gundê me bi xwe ê mala xezûrê min Fiskin e. Ereb in. Ez bi xwe Ez ne kî me. Ez siloqî me. Ez siloqî me ji birê xwe re bêjim heba bî çû 20 20 30 sale wala çû 30 sale min hane. Xwedê Teala emrekî salih bide ewladê hazira bide ewladê min jî. Elhamdê Xwedê re şikir bavê wan eva çû 20 25 sal çûye ber rehma Xwedê. Zarokê min hemû hûr bûn, hemû Piçûk bûne. Me elhamdê Xwedê re şikir birê min min wan mezin kiriye. Zarokê min temîz in, zarokê min yanî ji alê misilmantiyê ne înşallah. Ez ji birê xwe re bêjim elhamdê Xwedê re yanî hemû jî zarokê temîz in. Ne zarokê pîs in, ne zarokê araxayî ne, ne zarokê beredayî ne. Min pênc kur û sê keç anîne hatine elhamdê Xwedê re hemû jî yanî zarokê temîz in. Ez ji birê xwe re bêjim ez eva çû çend sal elvira me rojekî kesî zarokekî min yanî ne bi diziyê ne bi tiştekî pîs ne filan îva nedîtirê. Em heyata gund em heyata gund heta êvarê em li giyê bûn em dirûnê bûn el birê xwe re bêjim em li baxça dabûn danê di reza dabûn îşê me ev bû. Wî çaxî ne ça gotî çeme çûrva kîrînsî hebû, ne ji birê xwe re bêjim ne firûn hebû, ne sipirge makînesî hebû. Niha elhamdê Xwedê re her tişt heye birê min. Her tişt çêbûye heye. Heyata gunda qet nebû. Em li gunda bûn yanî îşê gunda zehf zor bû. Zaf zor bû birê min re. Piştî ku em dî ji gund hatin yanî em hatine li hajî yanî me zaf kişand. Em zaf kişand min zargê min hûr bû kulfetê min çû ber rehma Xwedê min zaf kişand. Feqîriya me hebû yanî ez zaf me kişand. Zargê min hemû hûr bûn bavê min çû ber rehma Xwedê zar ewsa bûn hemû. Ez ji birê xwe re bêjim elhemdê Xwedê re şikir min wan xweyî kir, min wan mezin kir. Hemû min jin kirine, keça min dane mêra tev elhemdê Xwedê re şikir. Di zemanê me de jî yanî feqîrtî hebû, terbiyet hebû. Ez ji birê xwe re bêjim yanî terbiyet zehf bû. Edeb zehf bû yanî wî çaxî zehf yanî kekê xweş bû. Niha ne şewat maye, ne terbiyet maye, ne êdî kes kesî nas nake birê min. Vêga cînartî ku cînariye jî êdî kes kesî nas nake. Kes hoş kesî tune ne. Eca Xwedê me bide xatirê pêxember Xwedê me efû bike înşallah. Ez ji birê xwe re bêjim wellahî me zehf feqîrtî kişand. Elhamdê Xwedê re şikir vêga xulamê we tev jî baş bûne, tev jî dixebitin, tev jî diçin, tev jî tên baş in elhamdê Xwedê re şikir. Ez ji birê xwe re çi bêjim yanî em zemanê me de em ez zehf rezîlayî kişand. Yanî me sîtir da tarî ser acir. Me li zor û yê xwe cilê wan em dikevne ber cila me yek kome cil dişûşt. Ê niha bûne çemeçûr makînesî heye, firûn heye, der tişt heye. Dîsa vêka herbetê vêka ne qayîlin. Bûkê vêka ne qayîlin yanî mêşa jî ne qayîlin. Elhamdê Xwedê reşkê birê wallah vêka Xwedê Teala her kerem kiriye. Ji birê xwe re bêjim ez yanî ez çi ji bêjim vêka niha. Niha şewat nemaye. Niha rehm nemaye. Êdî kes kesî narêne. Kur bavê naşewte, bav kurê naşewte birê min. Sebebê wê rehm kêm biye, rehm kêm biye ji wê ye birê min. Ez ji birê xwe re bêjim yanî zehf zemanek kotiye. Belê yanî camêrekî wekî te dihat kesî jinekî xwe nîşan neda devê xwe digirtin niha jin pêşiya mêr xeber dide. Yani jin pêşiya mêr xeber dide. Ciyê ku kulfetê me li wê derê bûn em newêribûn li wî cil bisekinîn. Yani hikmet û yanî ez xwe çûme ba bavê wan sê heb di heb nefsiye yekê min hebûne. Tiyê min. Li ber tiyê xwe me şerm dikir heta min berê xwe bin ci bizanî. Hurmet birê min. Vê got kes îdî hurmetê ji kesî re nagire. Yani zaf zamanı kötüye. Hayata gunda wallah niha baş e. Baş bûye gunda birê min. Gunda jî vêga eretî çûyê çeme çûs makînê hene birê xwe re bêjim firûn çêbûne her tişt gunda ca çêbûye. Gund bûne bajar eynî bûne. Ca erebe hene mêrkî millet zengîn bûye. Vêga vî zamanê êdî zengîn bûne. Hema Xwedê îman Quran bide birê min. Xwedê Teala mesleka ku we girtiye Xwedê Teala mesleka we mezin ke înşallah. Xwedê birê min zehf zemanekî pîs hatiye. Xwedê ez hatime vî bajarê Hanekê qene şîva min jî tune bû. Elhamdê Xwedê re şikir. Misilmanên û bi alî tayê Xwedê ne eva tayê Xwedê girtine. Elhamdê Xwedê re pêva diçin. Xwedê şiva û ji wan jî razî be. Ez birê xwe re bijim. Yani em çi bêjim ji re? Em heta êvarê me çû me giya didirût. Em ji bîgiriya dihatin gundê me av tê de tune bû. Ismê avê di gundê me de tune bû. Bîr jî tune bû. Yek kaniyek hebûye ew jî dûr bû. Em ji wî cihê dihatin em diçûn belkî em sê saeta dimane li ber kaniyê heta me cêrek av dertanî. Niha av li hundir yek ka bêje nevziyê min kara berdeqek av bîre. Dibê wela naşim berdeqek av jî nayînî min nayê. Ca Xwedê payê te wan jî xwe bike. Yani elhamdê Xwedê re şikir dîsa birê min. Hezûr hezûr ez wî çaxê hebû. Wî çaxê hebû birê ne ev ez hane vî halê hanekî eva ço 30 sal heye kurê min. 30 sal heye ez di vî halî da me. Şura ew jî birê me ev ewla 30 sal heye. Ez ciya zaf geriya. Ez çome heta qezayê Alê kî Samsunê. Xulamê te du cara min birine her carî ser dime dime ez mamelûyê derê. Nîgê min werimiye. Tu feyde nekir. Ameliyat kiriye. Ameliyat jî kirine birê min. Du car du car ameliyat kirine. Tu feyde nekir. Feyde nekir. Çiqa ciyek nema xulamê we min nekir nexir. Digot tu ew kayî derbarê vî îşê tune ne. Erê wallah. Yani zaf min gerandin. Me birine Wanê, me birine Stenbolê, me birine çiqa ciyek hebû min gerandin. Ji re dibêjin fîl xiste lixê. Belê. Eva çû wallah heye heye. Yani, ah. Ez birê xwe re bêjim min gerandin yani Ti feyde nekir. Hema elhamdê Xwedê re şikir. Elhamdê Xwedê ne wala. Yani zor. Zor ew e rûnçtil mêja xwe dikim. Ew e yani ku başka ez rah bi rûdî filan bî vat ne ne. Ew e ku el mêja xwe dikim. Xwedê emrekî salih bide weladî tew bide wajî. Welî yek tenê sane. Ew yek tenê sane birê min. Eceb wala her tişt yeka Xwedê ye. Elhamdê Xwedê re şikir. Vêga tayê Xwedê girtine. Xwedê emrekî salih bide wan. Bide kurê te jî baş in elhamdê Xwedê re. Ev zamanê hanekî baş bûye. Xwedê Teala îman Quran bide. Xwedê Teala emelê qenc bide birê me. Ez ji birê xwe re çi bêjim? Yani zamanê ewilî me ti rehetî nedî. Me nedî îca vêga çawa got îdî em ketine. Em îdî nikarî rabin herin heta destmêj bigire. Xwedê Teala bi rehma xwe bike. Ya ez koçer bûm, em koçerî dikir, em silopê me koçerî jî dikir, em çûne deştê, em diçûne zozana, em diçûne çawa gotî her kî me dikir. Ku bibiya bihar me karê xwe dikir. Bihar kete meha gulanê, wêka mala bavê min koçerî ne mala kulfetê min koçerî. Erê me karê xwe bikira me yê pez dibirî çûr bûn. Heywanê mala bavê min çûr bûn. Me pez dibirî xilas dikir digotin hadê bane alê me germ e. Em ê hene zozana. Em ê hene zozana em dixwin alê gozel derê. Alê bilîsê wê li derê zozanê wan hebû. Siloqî. Em belê em siloqî bû. Ez birê xwe re bêjim em ê bihatana zozana. Em ê batana zozana heta ku bûya payîz êdî her yekî li ciyekî bûn. Her kes ku ciyê xwe de başqe bû zozanî. Me kon vedan. Nexê kom bû. Kom bû birê me re. Me kon çît kirin dibû payîz. Îca bê payîz bûya bê îca gotine bê carin. Şev diman pe heywan çolê dima li guha li guharê diman. Guha belê. Ne ne. Heywan derva dima şivan ber wan bûn êmet gon bûn. Em kon bûn. Em diçûne bêriyê rojê dicerin diçûne bêriyê. Em çûne bêriyê. Er em roj çaqê şeveqê car em diçûne êvarê carê cî em diçûne bêriyê. Em çi me yê sibê dixiste penîr. Yê danê êvarê me dikila dixiste rûn. Me dixiste rûn. Vî avê hinekê ya lê me derbas dikir. Em ê ca biçûna çolê em ê biçûna piştiyê dara. Me wî zemanî wisa bû. Me piştiyê dara pişta xwe tanî. Ji bo acê ji bo dewê te dît kelîn fire me piştiyê xwe ca bi piştiya tanî dihat. Niha tu bêjî bikare ka her bîre sopê tijî biçin zor e. Ji wan re zor tê. Em ez birê xwe re îca ku ev biya payîz ev îcarê kemayên em ê ketana rê. Yani bê derew ji birê xwe re bijin derewnê em dibêjin ji vir û bilîsê em nîgê xwe diçûn. Tirsa wî çaxê tune bû kurê min. Wî çaxê çi hebû digotin eşqiya. Wekî vêga mesela filan gotin eşqiya eşqiya çi bû? Mesela mora titûn digirtin, çixare digirtin, tiştê wan cilê qaçax maçax digirtin. Tiştê wisa tune bû. Me ji vir bar kira me çûna mesela Bilîsê. Me ji Bilîsê bar kira me çûna binê Bilîsê dûr ema wisa êwir êwir em dedigot. Yani hefteyek em wisa dihatin. Heft em dihatin e. Zozana heta mehek mehek û nîv payîz diçû em hêj diçûne gund. Dibû şeş meh erê. Ku dibû payîz keta payîzê em nêrê kema dîsa diçûne gundê xwe. Me vî awê hinekê derbas dikir. Bavê me wisa derbas kir, kalkê me wisa derbas kir, ew me jî wisa derbas kir. Heye dîsa heye. Dîsa heye lê ne wekî ewilê. Heye yanî mala bavê min jî dev jê berdane nakin. Hema ji dev jê berdaye. Vê gayê deş koçeriye berdane her kes bûye her rûniştine êdî baxçê wan hene ji birê xwe re bêjim rezê wan hene rûniştine ser heywan heye heywan hene çêlek hene xweyî dikin. Re heywan jî wan jî heye heywanî wan jî heye xweyî dikin. Erê wallah birê min zemanê hanekê vêka zemanekî zehf xweş hatiye. Lê erê em nizanin û şewat jê rabiye, rehm rabiye, yanî ev vê kohanekê ji dinyayê rabiye birê min. Ca wallah vê gavî zemanê xweş biye, xweş biye em qedrê wî nagirin. Em rêya wî de naçin. Em rêya wî de naçin birê min. Gelekê erê gelekê bîra me bikeve. Gelekê bîra me bikeve. Eva me bi xwe zaf rezîlayî dîtiye ez nika xwe mezin bikim. Me zaf dîtiye. Birê ne kulfetê min çûye rehma Xwedê kurê min li Harûn ştiye. Mela Mihemed hebû li vira mala wî li vira bû. Hate xwe serxweşiya bavê wan gote ji min re got ez taziyê. Kurê min hat gaz kir got ewre Mela Mihemed got ez çûme balê ez çûme milî min got seyda tu bi xêra tu hatiye taziyê filan bîvan. Min dît got zarokê te hûr hene xwe min. Lê rinî kurê min ê biçûk da derî hat. Awa bû. Min dî got ev ê te ye min dî min jî got e. Got wellahî min derî ha herame xwe min serî raniştime. Ca mela Mihemed zilamekî yani ew bû. Min dî kurtê bekî mayî hebû got ez bavê havî kure got ez mezin im ez gihîştimî. Got na got ew jî şirîkê vê mînderî ye. Got ew jî got êtîm e got ser vê mîndera wî rûniştime got heram e. Ew jî got şirîkê vê mînderê ye. Ez birê xwe re bêjim. Yani tirsa Xwedê hebû. Tirsa yani bê çi tirsa Xwedê min got te jê re min got seyda got ax têne serxweşiya te ava te dixwîn ew av heram e. Kurê gotê ha babê biyê pişte gotê jê re got seyda got em yekî di duê piçke mezin hene. Pa ne min ne daweta kurra giribû ne yê bû ne yê keçe. Got tu çi bêjî jî got ev ava te ev xwarina te heram e miletê dixwe. Ne caiz e. Got çimkî birêne ev sîwî hene. Got bira sîwî hene. Eca wala Xwedê Teala wisa çêkir mezin jî bûn û eva bûn elhamdê Xwedê re şikir. Bûne mêr elhamdê Xwedê re me daweta wan jî kir û ava bûne xwe zaro jî elhamdê Xwedê re birre kiriye ge mezin bûne Xwedê wan xweyî ke. Eca bira Xwedê hizûrê bide êdî. Xwedê Teala me hizûra xwe da nede şermê inşallah. Wallah birê Eca ez yani em çi bêjin vê gaydî. Wî zebanî yani Xwedê çêke. Am az leystoçe leystoçe zaruka kevir. Kevir. Kevir me xanik çêt kirin. Zarok dayde. Me kevir didane hev û dên ev xwe ciya dileyistin. Ez ji birê xwe re bêjim. Me xanî çêt kirin, xanî tê piçû me ji xwe re çêt kirin. Ku dibû dereng me em dibata em malê me mige xwe lê dida me wan dûranî hata xwarê. Tu eva dinya jî wisa nebiriye. Ne Xwedê çeme gotî me xanîk çêt kirin mesela ez piçûk bûm tu ev piçûk me çêt kirin dibû dereng ku em bata malê me mige xwe cayê çeme osal xanî dewsa çû. Ê bi Xwedê eynî ev dinya jî wisa ne. Ê me kevro da xwarî wisa çêt kir. Ku dibû êvar min dihat me vata nimanê me nigeh xwe lê de çû. Eynî ev dinya jî ew e birê min. Eynî ev mesele hanekî ye. Niha li xwe xwe birêne. Xwe te jî enê ba çûme 50 60 salî. Yani ev dinya hanekî meriv hewqa pê negire. Dilê misilmanan dişkênên wê misilman misilmana de dikuje ya dilê cînan û cînan dimîne. Yani ev hemû em ê vê ezabê bikişînin. Em ê vê ezabê hanekê bikişînin. Xwedê ji te razî ka me em ê çi bibin? Nêzîkî 20 hevêga nefsiyê min hene, neviyê neviyê min hene. Ka em ê çi ji xwe re bibin? Em ê ti tiştî nabin. Illa ji bona Xwedê me çi kiriye ew e. Wala min di ciya jî sêwî xwe yî kirine. Hin zargê hêviya min hebûne çûye rehma Xwedê çûme şûnê. Ew min wan xwe yî kiriye wêka saxin û min înca ê xwe jî xwe yî kiriye. Nizam meriv çi ji bona Xwedê kiriye birê min. Nexwe me ti tiştê me ji xwe re nekiriye. Eca birê min wêka cîran cîratiyê ji xwe zehftir zor e. Zehftir zor cîratî zor e. Te bi Xwedê birê min em çi bibêjin yanî ev dinya hinekî wan e. Vêga cîran zemanekî em diçûne malê hebû dên û me em ser sifrê hebû ser xwana hebû dibû ser bû. Vêga her kes mala xwe da çi sekîniye. Aha birê min birê min vêga hêdî yanî naçe mala kesî kesî dî kesî naxêre. Çi ye ku barî kete dinyayê şewat rabû êdî mesele kur bavê narine bav kurê narêne. Şewat rabû. Ez ji birê xwe re bêjim Xwedê pêxember e yanî zef dinya ke zor hatiye. Hema Xwedê Teala me ji îman Qur'anê mehrûm neke înşallah. Yanî zef zor bûye. Ez yanî çi ji birê xwe re bêjim yanî ew zemanê ku em diçûn û dihatin û dîsa şewat hebû. Dîsa şewat hebû, dîsa rehme hebû, dîsa yanî ewka insan hebû. Vêka hîç nemaye. Niha kur ber bavê bibire dilî naşote, bav ber kur bibire dilî naşote pêdî bire. Xwedê Teala bi rehmeta xwe me re bike înşallah. Û Xwedê Teala vê mekteba ha ku we pê jî girtiye Xwedê Teala zehf mezin bike înşallah. Elhamdê Xwedê re şikir. Ew kurê min di vê mesele hanekê de ye Xwedê Teala mekteba wî mezin bike înşallah. Ji birê xwe re bêjim. Yani ev e. Em qencî ji re dibêjin. Yani tavsiye me çi ne ji we? Ev çi ye em bên Çi bikin baş e? yani em bi rêya Xwedê da herin, haş xwe hebin, haş cînara hebin, haş xwe hebin. Yani ev tavsiye me ji vî ye yani. Ji bûkê re hene, ji cîranê re heye, yani misilmantî ev e. Bûka min e mesela. Keça min wellahî wa be, wa be, wa be, wa be tavsiye me wa be. Me wa dîtiye. Me wa dîtiye yani cînartî. Çar helmetê ne ba me meseleyekî dibêjin, gotinekî dibêjin, gotine têve erdê. Xwe min valla bira wa be, wa be, wa be, bira, bira fitne çênebe. Bira tiştê mezin çênebin. Bira mîr neyne kuştin. Ez dibêjim îro cînarê min e, eva saleke şer kirine. Eva hêya mesele dirêze, dirêze, hêja dirêje, hêja dirêje. Hêja sonê ew tiştê hêja mezin bibe, kaca çawa dibe. Ya bu meriv tişta mezin nek dibirê be. Yani li hemê bimirin. Ka me çi kiriye? Me bi xwe bare sade viya şîje de me tiştek fêr nekiriye. Ema ew e ku me çi ji bo Xwedê kiriye ew e birê min. Erê wallah. Yani me piçûkayî me kir û eva mezin bûn me kir û eva em çûn em me me tiştî cêfê min nekê Dünya kesî cêfê min nekê. Eke çi ber ji bo Xwedê kiriye ew e. Lê elhamdê Xwedê re şikir dîsa ku weledê meriv jî baş be ew jî tiştekî baş e. Elhamdê Xwedê re şikir birê min. Xulamê we pênc kur hene û sê kes jî hene. Elhamdê Xwedê re şikir yanî Elhamdê Xwedê re şikir baş in. Xwedê bê bav rabûne, bav nedîtine. Xwedê bav çûye jî ji xwe vî bavê jî nedîtiye. Ava ne wel vira. Xwedê bavê xwe jî nedîtiye. Yani elhamdê Xwedê re şikir dîsa mîrka rêya Xwedê dane. Yani dîsa baş in. Elhamdê Xwedê re şikir ev der nekê daye ciyê misilmantiyê daye ciyê qenciyê dane. Elhamdê Xwedê re şikir. Yani yani birê ev haneke her daim yardım ede xelqê bij vî vê dernek hadê daye her daim mesleka wî vî derneka daye ew ka wî misilmana re ye. Elhamdê Xwedê re şikir birê. Yani Neviyê min elhamdê Xwedê re şikir. Hemû jî baş in, hemû jî Quran dixwînin, hemû jî me hesab kir eskî 20 hebî hene. Wala 20 zêde ne min 20 heb hene. Elhamdê Xwedê re baş in, elhamdê Xwedê re hemû elhamdê Xwedê re şikir baş in. Xwedê ez eynî vê gotina hinekî ez ji bûkê xwe re dibêjim. Ez dibêm niha hûn çi biçin sibê ve dûnce dûre zarok çêbe. Hûn ew wisa bin. Eynî wisa çêbe. Inca Xwedê Teala me salih bide wan bide ewladê we jî. İnşallah ji saliha ne wê qenc be. İnşallah wê qenc be mirê min. Yani me zamanê xwe wa derbas kir. Cekanê zamanê wan dizivire ka çawa çê dibe. Ka inca çi zaman tê, ka çi dewr tê. Yani me wa derbas kir. Eyd ku dibû eyd niha vê gaydê robiye. Dibû eyd ba mala bavê mesela ba mala camîrekî wekî te bûn. Wê hemû li wê derê toplemîş dibûn. Te xorina xwe zamanê ku piçûk bûn mesela. Te xorina xwe tanî mesela kulfetê te danî. Wî jî tanî wî jî tanî li wî re rûdiniştin. Ê li ba hevû din ew hemûyê rûniştano. Ê di wê malê de xorin bixorano. Ê di wê malê de xorina xwe bixorana rûniştana ê mijûl bibûna ê li wê malê de bûna. Ku xorin xorin malekî de. Inca ê rabûna. Wê rabûna malo malo wê bigeriyana. Ê malo malo bigeriyana îda wan pîroz bikirana wê dîsa bizarine batana di wê malê de rûniştana. Zaro zarokê wî çaxê jî ew ji bavê xwe re hereket dikirin. Ê bona diçûn vê gaydî wisa jî rabiye birê min. Ne birê min. Ne wî zamanî de şekir tine. Ne şekir şekir tine ew bi xwarin didon. Mesela goş çêkirin, birîc çêdikirin, tişt miştê wa çêdikirin. Hema malekî de mesela maleke mezin da. Ê rûniştana, ê xwarinê bata, ew milet, ew camêrê kî tê rûniştana bi xwarana. Eca ku xwarî cayê rabûna mal û mal û biçûna. Meselê batana mala wî, mala wî, mala îdayê pîroz dikirin ba hebû de rûdiniştin. Vê gayê di kur naçe ba bavê bav naçe ba kur di vî zemanî de. Ez ji birê xwe re bêjim di wî zemanî me de awsa bû jî. Ez çûme ba pane ez kurmanc bûm. Ez çûme bi nav wan min tu tişt nizanibû. Min tu tiştê Xwedê nizanibû. Nizanibû bavê wan helf melfê zanibû ew jî mijûl nedibû. Digot ku ew bi kurmancî mijûl bin ew îna îdare dibe. Yani ez pê vazî çêm. Ez ji birê xwe re bêjim rojekê em rûniştîne kulfetê min ji îşê hatiye. Bavê wan zilama cîgirî bû. Îşê hatiye. Bolgiyê ji min xwest. Nava rojê ji îş hatiye. Got ka bolgiyekî bide. Min nizam bolgî çi ye birê min. Yani zamanê xwe got bizabû çi ye. Carekê me teklemîş kir dîsa jî min nizam bû. Carekê me ca ewî xeberdanê got. Ji min re xeberdanê ke ters got. Min dî jintiya min çû anî hat dayê. Dayê. Got Xwedê mezin e. Allah zeman ketê dewr zivirî. Min got ka Xwedê mezin e. Înca gava ku ez hîn bûm, min got ev çawa bû? Gava te dît te xeber tê bi te bin dan balcîşê. Înca ka vêga çawa ne? Ev înca ez ji te zehftir hîn bûm. Înca min got êdî ez hemû hîn bûm. Yani hemû ez ya Rabbi di mehan e mam. Hene rast bîjim ez xwe kurmancim çûm ez siloqî bê belkî wena wê sehke. Ev di mehan e mam min hemû zimanî wan girt. Înca ku min girt bi ku ka ca xêra xwe xwe bidin alî ca dûra wan e. Fiskin da bû. Erê hemû erebê mirê min. Ê mala bavê min mala bavê min ew jî siloqî ne belkî wena wê sehke dike. Siloqî ne. Ez birê xwe re bêjim. Wala me hewsa jî derbas kir. Yê min zehf tişt di serê min. Ez xwe nefsî bûm. Çar hem nefsiyê min hebûn. Yê qurbana kure hazira bû di du sê man. Min wan jî xwe kir, min wan jî jin kir, ewan jî her kes çû mala xwe. Ca ê bizivirî. Ca hata zemanî zargê min. Zargê min hê daweta hebekê nekiribû. Min daweta hebekê nekiribû. Ser kurê mezin me jinayê xwestibû ku em bînin min bavê çû rehma Xwedê. Rehma Xwedê me piştî bavê me hêja bê dawet me hema jinayê derbas kir anî hat. Hêja hêdî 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 Xwedê çêkir me daweta wan kir û elhemdê Xwedê re şikir a mezin bûne hemû bûne xweyî zarok filan bîva bû. Xwedê çêkir birê min. Hene êdî axlaf hemû çûne Stenbolê. Vêga milletê me axlaf kişiye ji Stenbolê. Mala tiyê min hebûn, mala dişê min hebûn, tek kişiye çûne Stenbolê vêga. Herê wallah. İnce Elhamdê Xwedê re şikir. Elhamdê Xwedê re şikir. Elhamdê Xwedê re şikir Xwedê vê kerema hanekê daye. Elhamdê Xwedê re şikir biriya min. Kerema ha Xwedê daye, Xwedê vî derdê ku daye min. Keremeke zef xweş e ev jî birê min. Ev jî tiştekî zef xweş e. Wala baş çû sê sal zêde ye. Her û daim el erdê li bêj dike. Belê. Yani işqê kanî ew nigê xwe dirêj dike yani ne ne kom tu neşxwe. No tewe ku heta ser bin. İlla ez erdê cade de tûnin el erdê li bêj dike. Ama ya Rabbi elhamdê Xwedê re şikir ku Xwedê vê kerema daye min. Ev rûniştê dike. Erê wallah birê min. Nexweşiya min ewilî birê min piçkek werimî. Yani hindekî hindik. Hey werimî, hey werimî, hey werimî her kesî tiştek got. Hey werimî zêde. Êş ew tune bû. Êş ew tune bû hema werimî. Hey werimî zêde kir û hey werimî zêde kir, hey werimî zêde kir. Bîj ew ki derket. Me birine Wanê, me birine Stenbol, me zaf gerandin. Min birine çepa xistexanesiya Stenbolê. Me birine wê derê tixtorê wê derê got te ji kurê birê min re ji kurê min re. Ev ê min re. Got em ê wê razîne qedera salekî. Got qedera salekî got bimîne xistexaneyê de. Ew jî em ê goştî wî hilkên herga perçe perçe. Em ê nigê mayîn bidin. Dîka çiqa salekî di sala em ê wekî pîne goştê wî milî hilkên wî bidin. Min qebûl nekir. Min qebûl nekir zavayê min min re bû kurê birê min û ev min re bû. Ê viyê saxlem hindin ew jî çawa pîne. Ê li vî hanekê bidin. Walla min qebûl nekir em hatin xulamê te gotin doktorekî baş Samsunê ye. Samsunê rabû min hin hildan em çûn. Ez û vî û jina wî û birê wî û em rabûn ereba xwe hebû em çûne wê derê. Em çûne wê derê me razan yek mehekî ez bavim ser pişta xwe. Xwedê bi xeber kifaretê guna birê. Rabû 20 kîlo av jê kişand. Kişand ez mehek mame lê derê. Kêm kir. Inca gore deranî bû. Wer te birê kurba cî zanê? Zanê birê. Gore hebû dikişad tarî herkî maliş tarî bira. Me qederê xiste tê da lê renî aqlê wî jê nehare em deranî. Em yek mehek mane li derê. Careke mayîn em hatin çiqediya dîsa careke mayîn me birin. Dîsa eynî bayî tixtorî. Ca tixtor kuyel serê çiyayekî ye. Serê çiyayekî bilind. Şixênî wê dixiste xarê tişe li wan dere tune bire. Neke tixtor bû. Tixtor bû dîsa tekra me bir. Dîsa me bir û çû ji ha min qelaşt heta anha anî hat. Qelaş dîsa dîsa careke mayîn qelaş dîsa dîsa jê hinek deranî eynî dîsa dîsa tijî bû. Dîsa tijî bû sorî me got te jê re me got doktor be kurim got te jê re got tu çi dibêjî got Xwedê ti îmkana wê tune ti dermanî wê tune ne. Wallahi min anî hat. Dêşe dêşên îca ev jî dêşe ew jî dêşe. Em ji wê hatin birê min ew şev bane dûre. Em mane nava texsiya wî da. Em hatin êvarê zar û hatin to bûn wekî wê bêjin li ba min to bûn şeveqê kurê bi destî vî ye. Rabû ku here îşê got da min got ha got çanî min got wela ez baş im kurê min milê min dêşe. Ez îşe peva ji ber milê xwe ranezame. Ew şev em hatinê. Got xêre got şev dimane texsiyê da. Ben texsiyê da betanî danî mûlo danî milê te belkî cemî diye nala dêşe. Çû min dî carê çemayê zivirî. Zifirî got min te dîsa min hene xistexanê. Me birin çûne xistexanê. Dersî dane min, heb dane min filan min ve et xwe min jî neke feyde nake. Heta sibê ez balgî datîrim av vê avê hanekî ez serê xwe datîme ser. Carê çemayê jî me birin. Carê çemayê jî me birin. Allah nebû kurekî min xulamê te ew kem elim e li Wanê. Got bîne vira. Allah me bir çû çawa nîşanî doktor da doktor got Allah em înca da da ameliyat kir. Înca alî hatê ji xwe min da ve înca qelaştim rida ameliyat kir. Taze ez ji Samsunê hatime. Înca dibira min da ameliyat kir ew jî nexweşiyek bi tê da çi bêl fetqê bê çi bû. 20 rojê xwe ew bazin ma stûyê min da. 20 rojê xwe ew bazin ma stûyê min da ne bikaribûm di zevriya ma net. Ca bira tiştê ku bidîte Xwedê bikî kes jî nemîne. Hema elhamdê Xwedê re şikir. Amîn. Elhamdê Xwedê re en net ez zehf razî me ji derdê ku Xwedê daye vê birê me. Erê wallah. Ecar meriv gelek te şakirî wê Xweda nîme ku derdê xwe daye. Xwedê Teala emrekî salih bide ewladê hazira bide wan jî. Erê wallah. Yani mêrkay wekî vî zemanê hanekî re hemû jî baş e. Her pênciyanê Xwedê emrek salih bide ewladê we bide. Ê bûk jî baş in. Bûk jî çawa ku zemanê wan e bûk jî baş in. Çawa vî dewriye bûk jî baş in. Dîsa baş in. Yani meriv yê xwe dirine yê xelqê dirine dîsa yê me jî baş in. Dîsa baş in. Bûk jî xerîb tilenin yê min. Di do keçê birê min in, ya jî keça tiyê min e, ya yanî kesekî wisa xerîb jî nav wan de tune ne. Yani xerîb yek jî bûkeka nî hatiye. Em ew jî biye bûk erê. Jina biye bi elîm tenê wî van çi. Ew jî ne xerîb e. Gava ku bû namûsa kurê me hemû jî ne xerîb in. Baş in hermet elhamdê Xwedê re şikir birê min. Erê wallah. Kabûm Allah Müslüman tiya wî çaxî yani ez çi ji kure xwe re bêjim yani mela şêx tê da bû şêx gundê me da hebû yani şêx şêxekî şêx nevê ji re dibî gotin Şêx Seyfeddîn belkî we navê seh kiriye ji mala şêxê Hezî û ca sê sala mezikê diye xwe da ew şêx sê sala Sê sala me zikê diyê xwe da birê me. Di gundê me da bû zaf ew bû. Mirîd em mirîdê mala Şêxê Hezînê. Belkî we navê wan saet kiriye. Wê jî em em wê jî wala em mirîdê wan in. Gundê me de heta ez û jî cînayê hev dibûn. Em û mala Şêx. Yani ji ewilê ve jî elhamdê Xwedê re şikir. Yani misilmantî. Wallahi wekî vê gotinê bû. Yani wekî dîsa camî hebûn, dîsa camî li gunda hebû. Dîsa yani me dîsa camî ji di gunda hebû. Yani wallahi yani tu zanî çawa bû? Yani wekî vêga ew tune bû. Wekî vêga aqilê vêga ku walayê vêga biçî va biçî va biçî va biçî wekî vêga tune bû. Erê. Elhamdülillah dünya xweş bûye, dünya têr bûye, dünya elhamdê Xwedê re şikir bûye. Erê wallah. Xwedê ji te jî ji misilmanan jî razî be înşallah. Hebê êna niha ez çek ji birê xwe re bijim. Ji xwe hûn sekîna hebe. Ku vêga tu dikayî kesekî bikujî. Ne. Vêga tu bijî xwe min li mêşke, li mêşke, mêşke. Ku li mêş neçim zoriyê, tu nikarî li mê bidî. Ne wisa ne. Divê gelekî ez Xwedê bitirsim. Ev e mesela ne jî. Her kes ew ka xwe dabû. Vêga ew hebûn. Hebûn tu xwe te nebû birê min. Niha em dibêjin camiya mezin e. Te dî mele bang dide. Camêrê ku diçî ji xwe diçî. Camêrê ku diçî ji xwe xweş. Ez di zemanê ewilê dibêjim. Zemanê ewilê. Teşte tu na ya wî çaxê ji vêga çêtir bû. Niha ya wî çaxê birê min ji vêga çêtir bû. Mesela fistanê me dirêj bûn erdê de diçûn, laçikê me ji xwe ne wa bûn. Tey zemanê ewilî laçikê me ne wa bûn. Dem diçûne kaniyê jî heta bira em girtî bûn. Yanî gundê me de ew hermeta ku biçû ji xwarî derketa diriyê serê xwe bilind nekir nav kamîra nedirenî. Yanî wî çaxî daha terbiyet hebû. Daha edeb hebû. Yanî jinekî serê xwe bilind nedikir li mîrekî nedirenî. Ê vê gayîdê her kes bûye heta bira bi çawayî bûye bi çawa nebûye birê min. Vê ga wisa bûye. Ha birê ha tu wisa dibêjî gelek mesele eşkaniyê tê. Bane ne oxt karî da te nebû. Camêrekî wekî te layıqê min dihat. Gelek te xwe bida alî ji xwe te berê xwe nedayî. Te xwe bida alekê heta ku wisa camêr tu rê xwe de biborî. Vêga. Vêga ne. Adetê wê wisa bû. Birê min eynî vêga çawa ku ez ji we re dibêjim Xwedê em cana ji kaniyê dihatin camîrekî wekî te gelek ez xwe te serê xwe bilind nekira tê xwe wisa bida alekê heta ku camîrekî wekî te boriya. Vêga jin hê çi serî çi çi terbiye çi filan mîvan birê wê. Yani wî zanîn daha terbiye te bû. Daha edeb hebû wala. Dawetê wî zemanî, kêfa wî zemanî. Vêga zehf vê nexweş bû. Nexir, nexir. Ji xwe li gundê me de ew mesele tune bû. Vêga di gundê mala xezûrê min de jin û mêr tevî hev tune bû. Em hemû jî çarşeplî bûn. Yani di wî dewrî de. A kurên vanê va mezin e li vira. Heta ku ez hatime emeliyat kirin. Yani çarşeplî û cem dibêjin ew Ew xêliya ber çavê me jî hebû. E belê yani ku em ji mal derketana gelek em wê bida ber çavê xwe. Ez hatime bira ku erebe stend nigê min wa bû. Bana ez nikam nigê xwe herime ciyekî. Got min re got xwe dişerê çarşevê bavêje êdî. Got tu nikarî herî ciyekî. A vanê wel bira. Ê tu çendir û derkevin te dixine erebê. Yani di gundê me de bê çarşev tune. E vêga jî. Vêka jî gundê mala xezûrê ve hemû çarşeblî ne. Tev çarşeblî ne yanî jin wan bê çarşeb tune ne. Nerî wallah. Xwedê pêxembera em nesîhet ji bûka re jî dikin. Xwedê em ji keça re jî dikin. Hema ku vêga te gote ji me re xwe min fistanê xwe kurt neke gava ku te xeberê te min te nekine ji çi bêjim. Tu dikarî li min bidî ne? Ama birine em hemû İslam in. Em hemû vega ku te got xwe te yaşlî fistanê xwe te bira dirêj be ku ez bi xeberê te nekim te dikarî li min bidî. Gelek ez ji ber xwe fêm bikim. Ece Xwedê vî zemanê dîsa bûkê min serê xelqê baş e. Dîsa keçê camîran e. Dîsa yanî hermeta baş e. Hemdê Xwedê re bûkê min hemû jî baş e, hemû jî girtî ne, hemû çarşeflî ne. Yani ez bêjim ku açık paçık jî hene Allah tune ne elhamdê Xwedê re şikir. Yani hemû jî. Yani tu bêjî ku yerî bê çarşef, bê fila, bê ve tune ne. Yani Vallahi gencara inşallah kuremen em daim jî dikin. Em daim jî gencara dikin. İca ku goy xwe bidine meriv. Elhamdê Xwedê re şikir. Xwedê Teala vê nimeta daye me Xwedê Teala ji serî me kêm neke. Vê İslama hanekê. Vê qencê hanekê Xwedê Teala me Amin, amin. Elhamdê Xwedê re şikir. Elhamdê Xwedê re şikir.